Kongreya çaremîn a ku piştî pênc salan Meclisa Sûriya Demokratîk MSD'ê doh li Reqeyê li dar xistiye. Di kongreyê de hevserokên nû yên MSD'ê hatin hilbijartin. Li aliyeke din reşnivîsa siyasî ya Meclisa Sûriya Demokratîk bi halê hazir û yê dawiyê jî hate parvekirin. Di kongreyê de gelek peyamên xurt yên ji bo çareseriya aloziya krîza Sûriyeyê jî hatin destnîşankirin. Hevserokên MSD'ê nû hatin hilbijartin jî cara yekemîn ji televizyona me Ronahî TV re axivîn û gotin di prensîba sereke ya çareseriya krîza li Sûriyeyê de ew ê balê bikişînin li ser diyalogên Sûrî Sûrî. Yekîtiya Sûriyan bingeha çareseriya siyasî û misogeriya Sûriyeke demokratîk ya pirreng ya nenavendî ye. Di bin vê dirûşmê de Meclisa Sûriya Demokratîk MSD'ê Duh kongreya xwe ya çaremîn li bajarê Reqayê li dar xist. Di kongreyê de hevserokê nû yê ji bo Meclisa MSD'ê hatin hilbijartin. Leyla Qerehman û Mehmûd Deham Ebdulezîz li şûna Riyad Dirar û Emîne Omer bûn hevserokên MSD'ê yê nû. Mehmûd El Muslit piştî erka xwe ya hevserokatî axaftina yekem ji televîzyona me re kir wiha got. Çareserkirina aloziya Sûriyê divê sûrî-sûrî û bêyî destwerdanên derve be. Ji bo çareseriyê em ê xwe bigihînin tevahî dostan û welatên dost. Hevseroka MSD'ê Leyla Qerehman jî axivî wiha got, Em ê li gorî baweriya gelê Sûriyê bin û hewl bidin çareseriyên guncav ji aloziyê re bibînin. Ji nûnerên MSD yên li Sûriyê û derveyî welat 400 delege beşdarî kongreyê bûn. Di kongreyê de pêvajoyên pênc salan yên ku meclis tê re derbas bûn hatin nîqaşkirin. Di dawiya kongreyê de reşnivîsa belgeya siyasî ya MSD'ê hate nîqaşkirin. Piştî nêrîn û pêşniyarên beşdaran hin guherîn di reşnivîsê de pêk hatin. Piştî vê MSD'ê reşnivîsa belgeya siyasî erê kir. Hin ji wan ev in. Girtî û revandî werin berdan, aqûbeta windayan were eşkerekirin. Tevahî çekdarên biyanî ji xaka Sûriyê derkevin û misogeriya wê bi biryara navneteweyî be. Guhertina demografîk li her herêmeke betal û derqanûnî ye û xebat li ser çareserkirina wê were kirin. Destpêkirina yekser ji amadekirina rewşên guncav ji bo vegerandina koçber û penaberan bi alîkariya rêxistinên navneteweyî. MSD bi encamnameyeke kongra xwe ya çaran bi dawî kir. Ji encamnameyê hin xalên girîng hatin eşkerekirin ev in. Xebat li ser çalakkirina diyaloga Sûrî-Sûrî were kirin. Têkilî bi dewlet û aliyên di dosya krîza Sûriyê de bandor in dewam bike. Mafê Sûriyeyê di vegerandina serweriya xwe ya li ser tevahî xaka Sûriyê de heye. Xebat li ser başkirina rewşa Sûriyeyên di kampên koçberiyê de were kirin.